Gelan e bangîna azadiyê Tawava roja insan e Ristevanê hêviyê Roniya hizra mirovan e Fênda taristanê ye Rewan û av û hewa ye Tova gulistanê ye Aha bo yo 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 Abo aha bo abo sazkarê Kurdan kî ye Abo aha bo abo sazkarê Kurdan kî ye. Bi boneya çarê Nîsanê roja tevahî cîhanê ya gerdûnî em li Rêberê Mirovahiyê û roj û ronahiya jina Kurd em Rêber Apo pîroz dikin. Ji xwe roja damezrandina quweta me jin e hane ku qeyd û bendên koletiyê şikênandî YPJ em li wan jî pîroz dikin. Ji xwe îro roja damezrandina YPJ ye jî em ji xwe wekû çar û Nîsanê em nikanin wek jin ti carî îfade bikin ji ber hêcana dilê me hîro germ e ji ber ku hîro rojbûna jinê bi taybet e û jina Kurd hane ku ti qirkirin, ti nekirin, ti nizanî, ti nikanî hîro her tişt hate dinyayê îspatkirin jin qada eskerî de cî xwe digire, qada leşkerî de cî xwe digire, qada siyasî de digire a hîro qada îdarî de jî cî xwe digire. Em îro li Kobanê li bajarê berxwedanê, bajarê şehîdan hanî ku bajarekî biçûk bû lê di dinyayê de hate îspatkirin. Bi dilê mezin, bi berxwedaniya hene herî giran ji dinya re xwe kire îsbatkirin ku em hene wê em hebine jî. Hîro em çarê Nîsanê li vê derê pîroz dikin, li odeya Rêber Apo pîroz dikin. Em ji xwe bi hîvî ne ku Rêber Apo salê dînê di vê rojê de li vê derê me re çarê Nîsanê pîroz bike û wek me jin jî wê roja kêfxweşiyê bê û rastî jî wê roja vejîna gelê hanî bindest bê, gelê hanî ku dinyayê dixwest nebe hîro di wê dinyayê de hate îsbatkirin ku em hene wê em hebine jî. Bijî Serok Apo, bijî berxwedana YPJ, jin jiyan azadî. Apo, aha bo, apo, sazkarê Kurdan kî ye? Apo, aha bo, apo, sazkarê Kurdan kî ye?